Vê mijarê digel berêz Hewas Egîd, rêxerê Ofîsa Derve û Diplomasî ya Bereya Aştî û Azadî ji Lobîk, bajêrê Lobîka Elmanyê wê gotûbêj bikin. Berêz Hewas, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24ê. Eger bipirsîn berêz Hewas, lewanê ev pirse li cem te ji dirust bibîtin. Ji her Kurdekê li her çar parçeyên Kurdistanê bipirsî, divê dibêjî divêt Kurd yek bin, yek deng bin, yek gutar bin. Taybet berpirsên me yên Rojavayê Kurdistanê dema tu daxuaniyekî, tesrîhekî jê werdigî dibêjîtin lazim e Kurd yek deng bin, yek gutar bin. Erê gelo yanî çima ev yek deng nabin? Kî rê ji wan girtiye? Kî destê wan girtiye gotiye nabî hin yek deng bin? Silav û rêz Kek Ebas. Bêguman ew helwest û daxwaza ne tenê miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê yan Rojavayê Kurdistanê ye, lê belê daxwaza hemî dilxwazên çareserkirina pirsa Kurd li hundirê parçê Kurdistana Sûrî de ye. Ji ber wê yekê jî belkî wek cenabê te jî dizanê, cenabê Serok Berzanî sê hevpeyman Ji berî vê vê rolê destpêka wekî dibêjê şoreşa Sûrî dest pê kir, hewldan hemû li ser hemû asta hat kirin ser esasê yekrêzî Kurdî. Yekrêzî ne ne tê wê manê partiyên me wê bibin yek an wê tune bibin. Tê bi wê manê tiştên hevbeş nabêna me de em bikarin ser wa bingeha hevbeş em bikarin nêzîk bin ser esasê çareserkirina pirsa Kurdî ya baweriyê me de Dibê zexmekî mezin ji çareserkirina pirsa Sûrî giştî ji ber îro qena baweriyê min de em ji qonaxekî derbas bûna qonaxekî. Erê rejîmekî diktator, stemkar bi dehê sala zilm û zorî û bawerî pirsa Kurd neanî, bawerî miletê Kurd neanî lê îro qonaxek dî hatiye. Zor baş e. Weke te got hewl hene û hewl berdewamî jin û her kes jî diaxivîtin û ev xwasteka hem Kurdan e hem xwasteka Hejêkerên Kurdan iş, alîgirên Kurdan iş, welatên cîhan iş beşek daxwaz diketin. Yanî hink pêşbînî dikin yan jî we zanyarî hene di demeka nêzîk de MSD û ENKS û yan bijin îtir HSD û YPG û YPJ îtir li Rojavayê Kurdistanê pêk re danîşin, kombonan bikin, bi yek dest ber bi Şamê biçin. Ji bo tehqîqkirina mafên Kurdan. Yanî hink teweqû dikin tiştekê we hebîtin bi van nizîkan? Bêguman em hêvî ne. Siyasetê de nabe em bê hêvî bin. Ji ber hûn dizanin du welatê xwedîhêz jê zêdetir piştgirtina Herêma Kurdistanê wek herêmekî yasayî, distûrî, wek lêvegerekî Kurdistanî ji vê mesela danûstandina Encûmana Niştîmanî Kurdî û Partiyê PNK'ê û QSD'ê re ser bingeha em bikarin bigihên wê yekrêziyê. Wek hûn zanin yanî Keke Ebas 21 de hinek xalên baş me li hevdû kirine. Yanî gelek cara ez dibînim yek derdikevê dibêjê kam nerîna siyasî nerîna xwe bêxin yek. Ma esasen 21 de me yek nerîna siyasî me li hev kiriye. Lêvegera Kurdî me li hev kiriye. Belê. Kak Hewas. Ez ez dixwazim. Kak Hewas. Yanî îro heftê mehê ye ma ne? Sibê heştê mehê ye. Sibê yek meh derbas dibî li ser jinavçûna rejîma Beşar Esedî. Yanî heta niha tiştek nehatiye kirin. Her çendek kombonek di navbera HSD û Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye birêve çûye li Hesekê. Lê heta niha hewleke wiha niye yan bijin Xeberekî dilxweşker niye ku bi hev re bironin. Ji ber vê yekê dibêje îtir şemendeferê kar kiriye yanî neferên wê siwar bûyne. Ê eger ev lezê nekin ev şemendere dê wan bi cih hêlîtin. Kek Ebas ew ew daxwaza te daxwazekî heq e yanî daxwaza her kurdekî welatparêz e bêguman ew daxwazek e. Mesela lezbûnê ême ji aliyê me de wek Encûmanê Niştîmanî Kurdî Me yek gav nedaye paş. Dîtina Birêz Mezlûm Ebdê re çêbûye, dîtina Fransiya û Amerîkiya bi tev re çêbûye, dîtina re. Her wiha me xwestiye em xala wekî dibêjê em bikarin ew xalên hene, hinek astengiyên hene li pêşiya vê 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 yekrêziyê de yan yek helwestê de em bikarin nêzîkî hev bikin. Ê me bi gumana me de ev mesele wê herê pêş. Vê em hîvî bin, em bawer bin ji xwe em dikarin wa astengiyên hene li pêşiya me de em wa astengiya çareser bikin. Lê îro rewşa Siyaset hîviya tê te kirin berêz Hewas. Kek siyaset tu bê hîvî bê tu nikarî siyasetê bikî. Terzî wê temamen vê hîvî hebin. Hek hîvî nebin tu nikarî siyasetê bikî. Hek hîviyê me nebê, baweriyê me nebê siba pêşeroja Sûrî de wê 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 mafê Kurd cîcî bibê hindirê destûra Sûrî de. Divê berhem hebîtin berez Hewas. Belê kek Ebas. Dijmin hîviyan jî divêt berhem hebîtin, berhemek hebîtin ji bo vê yekê îtir hîvî berdewam bin. Ma tu her kesêk li mala xwe hîviyê bixwazîtin û îtir tiştek ji holê nebîtin. Yanî hîviya bê berhem îtir kes îstîfadê jê naketin. Kek kek Ebas bêguman kar pêr pêwîst e û ez dixwazim timam bikim îro şandek serokatiya Encûmena Niştîmanî Kurdî li Herêma Kurdistanê ye. Bêguman Kurdistan wek lêvegerekî Kurdistanî alîgir e û piştgir e li mesela vê pêşveçûnê de. Her wiha têkilî û danûstandin hemî hêzên navdewletî ê xwedî xwedî bandor li vê vê meselê de. Rewşa Sûrî bi giştî û nav de rewşa em bêjin Kurdistana Sûrî bi taybet bêguman hinek wekî dibêjê Leystivanên navdewletî jî di vê çîrokê de hene. Ew jî wekî dibêje em bi hacet in arîkarî, piştgirtinekî pêşveçûna vê meselê de. Lê baweriyê me de, baweriyê me de gavên hatine avêtin, têkilî û danûstandinê tê kirin, li berê wê qonaxekî baweriyê me de baştir e. Pêwîstiya me îroj hemî dema bêhtir em bikarin bi yek helwestê em bikarin têkilî li desthilata nuh ya Şamê re bikin. Ji ber wê yekê ji ber wê yekê baweriyê me de wek Encûmanê Niştîmanî Kurdî bi hemû hêza xwe a siyasî em piştgir in, em berdewam in ji ber ev mesele em bikarin pêş ve bibin. Her wiha Ew sedemên hene dibibin sedemê astengiyê bê pêşiya Kurdistana Sûrî yan bibin astengî pêşiya xelkê me li hundirê Kurdistana Sûrî de em hemî hewldana didin wa astengiya em li pêşiyê rakin ji ber em bikarin bigihên qonaxekî aram. Li gorî ew gotûbêjên wekîlî ne birêz Hewas. Yanî em behsa piştî heştê mehê bikin, heştê duwazdeh bikin. Berê we gelek gotûbêj kirin hin negihiştin hîç rêketinan, îti her yek li mala xwe bû. Lê piştî heştê mehê ev gotûbêj û hewlên hatine kirin, yanî hin di wê baweriyê de ne, weke Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriye, weke çalakvanek, weke kesatiyekê Rojavayê Kurdistanê, hin di wê baweriyê de ne, ew serkird û berpirsên Rojavayê Kurdistanê yên nava HSDê, yên nava YPG'ê de, ew ê li wê derê kar bi dest in, di nava Rêveberiya Xweser de ne. Hin di wê baweriyê de ne ku Îtir pêşwaziyê ji we bikin weke Encûmena Niştimaniya ku li Sûriyeyê, îtir şert û mercên we qebûl bikin, ji bo vê çendê bi hev re bi yek dest beşdariyê di wê komîteyê de bikin yan bijin beşdariyê di wê kongreyê de bikin ew kongreya ku amadekarî bo tê kirin Kongreya Niştimanî li Şamê. Kek Evas bêguman ez dibêjim hinek daxuyaniyê ji birêz Mezlûm derketin daxuyanîn em pozîtîf lê dinerin. Baweriyê me de vê em gorî wa daxuyaniya em nêzîkî bi qasî wa daxuyaniya her wiha miletê me li hundirê Kurdistana Sûrî de ew bosla em lê dinêrin û nêzîkî hemû danûstandin û hemû têkiliyên xwe hemî hêzên çi hêzên siyasî ê Kurdî çi hêzên siyasî ên cuda cuda li hundirê Sûrî de dikin. Ême em bêjin ew daxuyanî pozîtîv in, gorî wa daxuyaniya em hîvî dikin wekî dibêjê nêzîkbîn li meselê ew xalên pirsgirêk in yan hene nabêna me û partiyên YNKê de em hîvî ne arîkar bin û fişarê bikin ser mesela çareserkirina wan. Her wiha wek hûn zanin belkî hinek Tiştên sereke ê ê nabêna me û çi partiyên PNK'ê de çi mesela MSD'ê û hebûna wê îro pêwîst e hinek gav ji wa tê xwestin bê bavêjin. Hinek gavên sereke ji wa tên xwestin bavêjin û ber û vê mesela çareserkirina ew pirsgirêkên hene. Çi mesela biryara me a serbixwe wek xelkên Kurdistana Sûrî de Çi mesela kesên heta îro hevalên me ê ê wek dibêjê ciyê wan ne diyar in, çi mesela em bikarin helwesta xwe a a ji berê me li hev kiriye em xwedî li wê helwestê derkevin, bi daxwazê xwe ne tene tek alî em herin daxwazê cuda cuda bikin. Ê me em em dibêjin em bawer in ji roja destpêkê heta niha belkî te gotinek cenabê te gavê dî got. Ji peymana Hewlêr yek ve em xwedî ne ji wê nerîna siyasî û her cihê em lê ez wek yek endamekî ji ê nûnerê encûmanê li desteyên danûstandinê de bi têkiliyên komîta destûrî de tim û tim ew nerîna siyasî me da pêş bi xelkên cida cida ê Sûrî re wê em xwedî ne ji wê nerîna siyasî re. Her bijît Birêz Hewas Egîd, Rêxerê Ofîsa Derve û Dîplomasiya Bereya Aştî û Azadî ji bajarê Lûbîka Elmanya digel me wî gelekî spas. Her bijît. Spas.